دم باش گهدارên delal wara Parxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê bi dengekî hinekî nexweş ketî mektûbeka Doktor Fuad radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin bi wê mektûbê bi we re me. Sala nod û nehan bû, sala hezar û nehsud û nod û nehan. Ez neh salî bûm. Min sê çar salin meseleya Kurdbûnê zanibû lê min Newroz nedibîst. Bihar hatibû deşta Sûrûcê. Bihar hatibû bes wê salê jî nola îsal baran jî dibariya. Zat kesk bibûn û bi qurtequrt ava baranê vedixwarin. Bavê min got em dikê îro Newrozê pîroz bikin. Bi roda me tekerên traktorê tekerên kevin bûn birin ser maleka beton. Teker him pir mezin bûn him pir giran. Em dikê dibin da bimana hema bêje. Berêvarê min got bavo daha demêr vêxin. Bavo got ne niha. Bira tamê var be bira derûdor û gundên cîran jî bibînin. Bira qereqola hêcekê jî bibîne. Bira bibînin em hene. Em hene. Min got herhal meseleyeka hebûnê ye. Dûra min di televîzyonê da Newroza bajarên din jî dî. Wel çi qelebalix bûn Newroz li wan bajaran. Min û bavo me seba qereqola hêcekê jî bibîne ar vêxistibû. Li wan bajaran wan seba kê ar vêxistibû ece. Sala 2030yan em bi Torosa bavo çûn Newroza Rihayê li Heleb li baxçeyê. Di rê da ji qasetan stranên Koma Azad, stranên Koma Berxwedan. Dîsa baran bû, her der cel bû, lê ji me re ne derd û mesele bû. Em ketin govendê, me govend geş kir û em serxweş bûn. Koma çarnewa tiştine digotin. Tiştine digotin û digot finciko. Me fehm nedikir lê ambiyans bes bû. Niha bêriya wê Newrozê dikim û rind fehm dikim koma çarnewa çi dibêje. Yeman yeman yar yeman finciko, ava cerê hêniko yar yeman yeman, delal dilê lawiko yar yeman finciko. Vê sala 2026an dîsa sar û serma be jî, baw û baran be jî dîsa Newroza we pîroz bê. Newroza te jî pîroz bê finciko. Yar yaman